Gelî temaşevana ev wext û hemû wextê we bi xêr û xweşî bin. Silav û rêzê min ji we tev re hene. Ez hêvîdar im hûn di nava xêr û xweşiya de bin, di nava aramiyê de bin, di nava aşîtiyê de bin. Wek ku em zanin em ê demsalek dijwar de ne, em ê di wextekî dijwar de ne. Şerekî giran ku ti kes dawiya wê fehm nake û nizane wê kengî dawî bê û wê çiqa kuştin û qetlîamek mezin li pey xwe bînê. Di warê bav û kalê me de îro di navbera Îranê û Îsraîl de berdewam e. Wek ku min bihîst Amerîka jî vê şeva bi hirdî tevlî vî şerî bûye wan jî kê êrîşî şirketê febrîqê atomê ê Îranê kirina. Yanî ev bûyer cihê metarsîk mezin in. Di Rojhilata Navîn bi giştî û li ser cihanê, ser dinyayê tev de jî. Gelek mitala kin gelo kê bibe alîgirê Îranê û ku dewletê din ê NATO û xeyrî NATO jî wê tevlî vî şerî bibin, bibin alîgirê Îsraîl û Amerîkayê. Em hêvî ji Xwedê kin milyaketê herd û azman çêkirina milyaketê ku ev dinya afirandina em lavê ji wan kin, em destê xwe li ber wan vegirin û em dihayê kin. Avkê li vî agirî kin ev dinya carek dij qetliyama bisitirê û ti qetliyamê di bi serê miletê me dinên û vê dinyayê betal bibin û berê vî beşerî carek di bi rehm bidê hev înşellah. Helbeta şer û pevçûn ne îro tenê di nava Rojhilata Navîn de hene. Bi hezarê sala ye ku kuştin û ferman û qetlîam ji wî cih warê me qut nebûna û sebebê va kuştina va fermana jî kê gelek jê berbiçav in û gelek jê jî kê bê mehne ne. Zemanekî de wek ku em zanin dîsê şerekî dijwar di navbera xaçperesta cihûa û û misilmana de rû dabû û şerekî giran yê bi sedê sala domand hebû. Ku îro ew şer bi navê Kreuzritter tê naskirinê. Kreuzzüge ku nav sê beşa bi sê ciha ew ferman ji Ewropa dest pê kirin û heta Rojhilata Navîn berdewam kirin. Ku bi navê Kreuzzüge ketiya dîroka dinyayê. Gelek serpêhatî û çîrok û mîtologî û xeyal ji wî zemanî ji dinyayê re mane wek mînak. Di wî demê de em karin bêjin Selahedînê Eyûbî ku bi eslê xwe Kurd bû dawî hingî bi wê şerê wê kuştinê wê qetlîamê anî. Vêca Gotthold Ephraim Lessing nivîskarkî Almanî bû. Meqalek nivîsîbû wek bi navê Nathan Nathanê Aqilmend, Nathan der Weise. Di wê meqala xwe de wek diyalogekê, wek danûstandinkê di navbera Selahedîn de, Siltan Selahedîn de û yekî. Î Cihû bi navê Natan ku di wî wextî de î navûdeng bû, î navdar bû, xwediyê bazirganîkê bû, zilamkî ticar bû, î dolmend bû û gelkî nasiya wî û Selahedîn hebû. Her çiqasî ev miqal wek xeyal jî hatiye nivîsandinê, gelek halim û rewşenbîrê dinyayê wê wek destpêka şiyarbûnê ji bo Rojhilat û Rojava bînin. Yanî Rojhilata Navîn û va dewletê Mesîhiya Rojava. Vêca ji ber ku miqalib Almanî ya ez nikarim hemûyê ji wer bixwînim yanî jî ke wek ku wî nivîsiya hemûyê bixwînim û ji wer bêjim ez ê bi tenê yanî weka te bê naveroka wê mehna wê ez ê ji wer bêjim ta hûn jî kê bibin şirîkê vê meqalê û belkî hin ji we jî kê tişkî jê fehm bikin. Jin rojkê Selahedîn Bakir Natan got Natan tu zilamkî şarze yî, tu zilamkî aqilmend î, min divê tu tu ji min re bêjê gelo ev şerê ku di navbera me her sê ola de domînê û gelek bûye sebebê gelek kuştin û û dilmana kesê bêguneh gelek hatina kuştinê. Ez dixwazim tu ji min re bêjî ki ji me heqa ola kê ji me resena dînê kê ji me heqa. Dînê misilmana ê mesîhiya an jî ê cihûwa. Ku Natan bi xwe şêwirî got Siltanê min ez bersivkê bidim te tirs kim ne bi dilê te bê. Ku Selahedîn gotiye ku belê belê tu çi bersivê bidê min bi min xweş e. Ku Natan gotiye ku Siltanê min guhê xwe bid min ez ê meselakê ji te re bêjim. Ku zemankî de camêrkî gelkî î têgihiştî ê di rojhilat li hebû, xwediyê hingulîskik qudretî bû. Hingulîskik pê re bû, kevirkî di wê hingulîskê de bû, kevirkî opal bû. Gelek şewq û şemalê bi hecêb a ji wê hingulîskê vedan. Çi kesê ew hingulîsk bikira destê xwe bê şik ku î dilsafî bûa, î adil bûa û dilê wî bi rehm bûa ew hingulîsk bikira destê xwe bê şik Xwedê jî û beşera jî a ji wî însanî seh kir û û qusûr lê çênabûn. Pêwî jî ke qirarik da ku gereka ev hingulîsk ji mala min dernekeve, gereka ji kur bigihê kur heta dinya dinya bê. Bê qirar da gereka ez vê hingulîskê bidim wî kurê xwe ê ku bi qenciya xwe û bi zîrekiya xwe û bi camêriya xwe Vê îngilîzkê ji xwe re heq bike. Xwe wilo bike dilê min baweriya min bi xwe bîne ku hêjaya vê îngilîzkê hêlgirê. Ku ji kur giha kur û bi dema hat û bi wexta hat zeman bihirdin ku ew îngilîz giha camêrkî Xwedê sê kurdan e. Ku Xwedê wilo hez kir her kurkî ji ê wî ji ê her yekî ji ê diçêtir. Ku her sê li ber dilê wî hewqasî hezîz û şêrîn bûn ku rojekê dilê bavê xwe ji xwe nehiştin û rojekê nehiştin ku dilê bavê wan li wan xera bibe ku her sêk nehêjana vê hingulîskê hilgirin. Bêje. Wî bavî çiqa hewl da ku ferqiyê di navbera her sêka bibîne, bêje bê wela filan kurê min hêja ye ez bidimê û filan ne hêja ye, kir û nekir ti qusûr li yekî jê nedîn. Go ê mezin hat cem Go got ê mezin go lawo roj kêz ney sax bim ev hin gulîsk behra te ye. Te li xwe heq kiriye te dilê min nehiştiye û tî li ber dilê dinyayê ber dilê miletê şêrînî hezîzî xelk se îştakê gereke tu vê hin gulîskê hilgirê. Ê nahbeyne hat cem heynin ew gotin ji wî jêr got û ê çûk jî kir hat cem heynin ew jî jêr got. Rojkê da aqilê xwe got malevê me soz ji her sê kurê xwe re da û her sê kurê me sisê ne û hingulîskika. Ez ê çilo her sêka qaneh bikim û ez ê baweriya wan bi xwe bînim ku min hîle li wan nekiriya û min dilê wan û dilê ne nebim sebebê dilmanê di navbera wan de. Bêjin rojekê rojê Xwedê çû cem zêrkerkî Go got ê zêrker go camêr go çiya go ricûk mişte haya ez xwazim ti tiştkî ji mir çêkê lê gereka di navbera min û te de bê qet tişt devê te dernekeve û tişt kesî re behs nekê û tiştê tu bixwazê heqê xwe tu çi bixwazê tî serbestî ez ê bidim te. Ku ma tu çî xwazê hingulîsk ji berîka xwe derê xist danî ber goha ez vê hingulîskê xwazim ku tu di hingulîskê di ji çêkê ti kes ferqiyê di navbera her sêka de nebînî. Tu her sêka ji hev nas nekê û kes nizanibê kujan kujan a. Ku baş e. Xwedê wilo his kir ku wî camêrê zêrker li ber hingulîskê rûnişt û di dû di çê kirin ku ti kes di bin Xwedê re beşer nikaribê ya mîrî û herdokê qopî ji hev nas bike. Ku her sê hingulîskê wî li ber danîn ku ma daxwaza te bi cih hat ku kêfa wî gelkî hat ku ez gelkî memnûnê te me te kar kir ku dilê min gelkî rehet bû. Rahişt her sê hingulîskê xwe û hat mal û bê çiqa heqê wî jî çi bû heqê wî dayê. Bêjin hat mal. Dinya emrê Xwedê ya fêhm kir ku emrê wî li vê dinyayê rojê wî kêm bûna wê rokê ji vê dinyayê bar ke û bakir kurê xwe yê mezin got lawo min sozek ji te re dabû ha ev hingulîska te vaya ji te hingulîska xwe lê ji birê xwe dir re behs meke heta ez ê sax im gereka ji devê te dernekeve. Ku ser çavên babo. Ê nahbeynê yek dawî ê çûk jî yek dayê. Ev wesiyet li her sêka kir. Her sêka jî dilê xwe dihiştin heta bavê wan emrê Xwedê kir. Bavê xwe heq kirin. Ku ê mezin bakir her du birê xwe gopane bira ûn zanin bavê me Ez kirima mezin ji we re Îngilîzka qudretî dayiya min ku ê navbeyrê got na wele bira tî şaşî. Ez kirima mezin Îngilîzka qudretî dayiya min ê çû gopa na wele ûn şaşin. Bavê min ez kirima mezin ji we re û Îngilîzka qudretê dayiya min. Ku wî got tu ne rast bêjê, wî got tu ne rast bêjê, her sêka îngilîzkê xwe derê xistin li ber xwe danîn tê fikirîn her sêka ji hev nas nekirin. Tu her sêka bikê tepsikê tu ser rûyê wê bigirê tu derê xê tu bê me kujan jê ya we bû her sêk îngilîzka xwe ji wanê di kifş nake. Ku pavê camê çilo bikin pana bavê me halo kir em çilo me ji hev safî bibin em çilo ji hev safî nabin malûma qirara bavê me ya gereka em qirara wî bi cih bînin. Hîlakî ketiye vî şixulî ya bavê me neheqî li me kiriye ya hinayî bêhimd mexsûs em berdana hev ev fihlê hat me kiriye. Komê kamê herin cem camêrkî berketî î şarza ji dinyayê fêm kê û em ê pê bişêwirin ka bê ma wê çi şîretê li me bike wê me çilo ji hev safî bike. Ku çûn cem zilamkî şarza î berketî û dinyadî got camêr hal û meselê me û bavê me ev e. Her sêka her yekî çîroka xwe gotin. Ku camêrê diwan fikirî got ka hin gulîskê we hin gulîskê xwe derê xistin her sêka hin gulîskê xwe li ber danîn ku ev herekê ya me ye. Û ew camêrê berketî di her sê îngilîzka fikirî û di her sê bira fikirî li wan temaşe kir got zanê çi ya got ê. Got asil ne ez im û ne jî kê hingulîzk in. Got asil dilê we her sêka ye. Ku ka ji mir bêjin. Kê ji we wek xwe û ji xwe bêtir sihê ji we her du birayê xwe din kê. Bêyî ku ji xwe re bixwaze ji birê xwe re xwaze û xwaze ku birê wî, halê birê wî, rewşa birê wî, tenduristiya birê wî ji ya wî çêtir be. Kê ji we vê yekê ev ev xîre ev sir li ba kê ji we heye ku her sê tu xwe fikirî dûrî hazira nikarin derawa bikin ku xelas benî pêşîm sih ji xwe kin ku em ji xwe dixwazin ku xweyaya Ev hingulîska ku hûn bêjin ne yek ji va her sêka ye. Ew hingulîska hûn bêjin gomê de ye. Xwe veşartiye diherin û ev medik dirêj ji we re. Kengî hingulîskê xwe eşkere kir û dilê we hewqasî bi rehm bû û we dixwe anî der kij we dixwe bînê der bêtir ji rihê xwe bêtir ji şexsê rihê xwe sih ji miletê dora xwe sih ji birê xwe kê hingî werin cem min ez ê qirarê bidim we. Û qirar ne destê min de ye qirar destê hakimkî adil î ne ji vî wextê me ye. Bêj hingî ve heta roja me îro sirra wê hingulîskê hêdî dahir nebû û ew hingulîsk ma di gomê de. Ne her sê bira sihê ji hev kir û ne hingulîskê xwe eşkere kir. Îca ev weka ji bo fehmkirinê naveroka vê meqalê bû, ev ne temamiya wê ye, wek ku zanîna xwe wek ku ez tê gihiştime malûma ew bi almanî ye. Bi kurmancî min mehna wê ji wer wergerand ez hêvî kim ku feyda we jî jê hebe. Li ba min ew hingulîsk sirra Rebê Alemê bû. Ew sirra qedîm ku dayiya beşer bi navê rehmê û bi navê xofê û bi navê silametiyê kiriya dilê beşer, ew beşerê beşerê hadil bê, ew beşerê bi rehm bê, ew beşerê ku xof dilê wî dihebê û neheqiyê li derdora xwe nekê û mafê kesî nexwê û Hay ji dora xwe hebê, î rastgo bê, î bi şerm bê, î xwe nas bê, ew xwediyê vê hingulîska qudretî ye. Lê mehna wî camêrî jî ke ne her zilam bû ne îsan bû, mehna wî her sê olê dinyayê gok îro hê jî sebeba vaqa kuştin û pevçûn û nexweşiya dinyayê ne. Mixabin û sed mixabin hê jî kê kesê bêguneh bi navê ve ola tên kuştinê. û şerê bi navê va ola di nava cihanê de, di nava îsanê de berdewam e û cihê metirsiyê ne ji dinyayê halemê re û ji her kesê bêguneh re. Em hawara xwe gihînin wê sirra qedîm avkê li vî agirî kê û kesî bêguneh carek di ber vî agirî neşewitê û ev agir ji dinyayê vemirê. Silav û rêzê min Xwedê rehetiyê bidê we û ez hêvîdar im hûn haciz nekiribin, min dirêj nekiribê û serê we gêj nekiribê. Xatirê we, birayê we Ferhûn.